Maşallah. Çepkekî germ jê. Tê tê. Ji xwe heta hevalê me kom dibin Nalîna Dirbêsî jî li vir hazir e. Ew jî dixwaze helbestekî ji me re bêje çepkekî germ jê re. Nalîn ka were. Her weke her rojê, bi coş û şahî, bi tav û ronahî, bi çûna xemê, bi xweşiya demê, bi evîna bilbil, bi bêhna solgul, sed rêz û silav, bi misk û gulav, hevalên delal, hunermendên delal, komên delal hûn hemû bi xêr hatine ser sera û ser çavan re. أهلا بكم في اليوم الثالث من مهرجان أوركيش الثالث حيث يلتقي التراث بالفن وتزهر اللحظات بالفرح والإبداع. يوم جديد يحمل معه ألوانا من الموسيقى ليبقى أوركيش وعدا للبهجة والتجدد. Belê, careke din ê hûn xêr hatin roja sêyemîn ji mehrîcana sêyemîn a Orkêş ya muzîkê di bin navê bi çanda komînal deng û awazên gelan vejîn dibe. Sê roj in bi gelekî bi wate serkeftî bi me re derbas dibe. Îro roja dawiyê ye. Hêvî dikim coş û heyecanekî pir xweş em bikaribin demekê xweş bi hev re derbas bikin. Komên ku îro beşdar in, yek koma Elefterya a Hîlala Zêrîn ji bajarê Dêrikê, di du koma Gîvara a ji herêma Kobanê, piştî wê jî koma Mîrzo ya Şengalê, ya çaran koma Dîrit El Furat a Tebqayê, ya pêncan koma Geris. Azadî hatî wî rojî, şefa dîrîja wî rojî, tabû welatî ji rojî, tabû welatî ji rojî. Li bajarê Pêxemberan, salên pêş û barê beran, çilê serkev û mîrberan, wîrê nedana pîrkeran, were çarê nîsan. Hevalên hêja komîta amadekar hinek têbîniyên wan hene, em hêvî dikin heval pabend bin yanî îltîzamê pê bikin. Çûn û hatina binî heval heval ji destê wan bê qedexe ye heval. Deriyên jor heye. Eger hevalek neçar e derkeve derve hema ji kerema wan e deriyê jor de herin. Ji ber heval weşan heye, heval pişt re ev hemû komên derdikevin stranê wan dibin klîp bela dibin yanî ji kerema wan e ji bo çûn û hatinê. Û hevalên ragihandinê cihê we jî li jor e yanî tu kes neyê pêşiya dekê heval. Ji kerema we re em her hevala re dibêjin heval tî satê. Ev têbîniyên komîta me de kar in, hêvî dikin ku hûn pabend bin, îltîzamê pê bikin. Hevalên hêja her ji beriya du roja û do jî îro me di dema behsa herêmên Rojavayê Kurdistanê dikê her bajarek berxwedanek tê de çêbûye, şehîd lê hene, her deverekî me yê Bakur Rojhilatê Sûriyê. Lê dema tu behsa keleha berxwedanê dikî yek herêm tê bîra mirovan, dema tu behsa dîroka berxwedanê jî dikê yek herêm e, ew jî herêma Kobanê ye. Em ê anha ji vê dekê dibêjin di vê tariya kûr û reş û tarî de ji goristana sar û bêdeng ez bang dikim wa mirovahî şiyar be. Ez kelha berxwedanê me, ez parek ji cîhanê me, Kobanê me. Pelên çemên te dijwar e, ji dîroka bav û kalan e, ji dijmin re nebûm war, rawizgeha Rêber Ocalan e, rawizgeha Rêber Ocalan e, Kobanê me. Em ê ana jî ji Cizîrê berê xwe bidin herêma berxwedanê Kobanê hûn û koma Gîvara Çepkekê german pêşwazî bikin. Kobanî, Kobanî, ey çîroka azadî Kobanî, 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 ey leheng. Yên ku nikaribûn beşdar bibin giriya vîdeo xwestin dengê xwe ew jî tevlî bibin. Him ji çar perçeyên Kurdistanê him jî ji derveyî yanî ji derveyî Rojava Sûriyeyê jî û deverên Ewropa jî ji me re name hatin. Ana nameya dirêzê de ya hunermend Bangîn Agirî ye. Ji me re nameyek şandine tê de pîrozbahiya vê Mehrîcanê te em ê lê gudar bikin û ya duyemîn jî hunermenda me hunermendê me Barbang e. Em ê her duyê li wan tamaşe bikin pîrozbahiya mehrîcana me dikin. الفنان بنجي آكري يوجه رسالته لمهرجان أوركيش الثالث والفنان بربانك يوجه رسالته لمهرجان أوركيش الثالث. Dem baş hevalên hêja çi kesê ku li me guhdar dikin di rojên 8, 9, 10 meha 12 ê vî meha ku em tê de. Em jî bi peyamên wan mehrîcana me dewlemendtir dibe. Spasiyên xwe ji Rojavayê Kurdistanê hemû hunermendên ku ji neçar bûn di bin zextê dewletan de koçberî derve bibin. Dengê wan her zindî ye di şoreşa me de. Xwezî li çiyayê Şengalê li ba dewrêşê Edî mama. Li ser pişta hespê boz li deşta Mûsilê bûma. Dema dewrêş birîndar dibû biketima bin çengê wî û ber bi çiyayê Kurdistanê ve jor biçûma. Min ê jê re bigota binêre, vaya hezaran edûr û duwanzdeha hewarî hene. Min ê jê re bigota li van çiyayên ku xwedavend li textê xwe danîne rehet û aram razê. Min ê jê re bigota mirin ji kur tê û çawa tê bila bê. Êdî xeman nexwe. Yê ku hatiye erêkirin kurdbûn û jiyana azad e. Êdî ev rastiya ebedî ye. Dawiya pêaxaftinê ye. Rêberê Netewa Demokratîk Rêber Apo. Her me behsa Şengalê kir. Şengala birîndar ji Kobanî em ber bi Şengalê ve derin. Her du cihên berxwedanê ne. Di koma rêzê de koma Mîrzo pêşwaziyekî germ ji bo wan bikin. Şengal wekî cîha reseniya Kurdan bi nav kir, çanda Kurdan ji wir belav bûye. Dijminê me xwest di 2014 de ev çanda û ev stranê ku aniha dît tune bike, lê bi vîn û baweriya Tevgera Azadiyê ew daxwaza wan têk çû. Îro çanda Netewa Demokratîk reseniya Kurdê me Yêzîdî zindî ye, ew jî bi keda şehîdan e. Bi taybet jî. keda Mam Zekî Şengalî ye. Silavên germ ji we xelkên Şengalê. Ey dîlberê bejin zirav, dêm şûşeya tu jî gulav, wey esmera tilî zirav, wêran ez im malim xirab. Ey dîlbera gerden ji ac, wey nazika mislê zucac, qamet ji rîhana qirac, wêran ez im malim xirab, wêran ez im malim xirab. Mînat Furat ji herêma Tebqayê pêşwaziya wan dikin, çevkekî germ ji bo wan. مساء الخير رام الله مساء اللد والرملة مساء الخير رام الله مساء اللد والرملة مساء ما ترى أني أعاني العار والذلة مساء ما ترى أني أعاني العار والذلة. أعلن ارتحال القوم آياتي وما أحل أعلن ارتحال القوم آياتي وما أحل ومن ماء إلى ماء ومن ماء إلى ماء أنادي أرض محتلة أنادي أرض محتلة. Partîzanên çand buhaya ne erzan e, awaz kulîlkan xweş dike, bi dengê wan welat xweş dikin. Hunermendê xwediyê Kurdistan heval û hogirê bindestan in, heval û hogirê bindestan in. Di rêzê de komeke gelekî giranbuha ye, bi gelek ciwanan hatiye destpêkirin, rengê jina azad tê de heye. Hûn û Koma Gerestêrk a Hîlala Zêrîn ya bajarê Hesekê çepkekî germ. Ve were belavkirin, mirov êdî nikare behsa maneya wê û çanda wê ya teng bike. Di rewşeke wisa de sazî weke tasekê avê ya tujê ye. Pişik û ta şikest, aşkere ye ku mirov nikare behsa avê bike. Ger mirov behsê bike jî ew av êdî ne ji bo xwediyê tasê ye, ji bo erdê ên an jî xwediyê qalibên din herikiyaye û bûye hêmaneke jiyanê. Rêberê Netewa Demokratîk Rêber Apo. Yek ji bajarê Hesekê em ê berê xwe bidin bajarê Dirbêsiyê. Bajarê Kurasî jî her dem bi çand û hunera xwe hatiye naskirin. Her di nava kurdperweriya xwe de hatiye parastin. Komek bi nav û deng koma ya rastî jî bi stranên xwe têne naskirin. Hûn û Koma Roj a bajarê Dirbêsiyê çepkekî germ ji bo wan. Bazê cengê bû, navê Wanê bû, Bazê çeleng bû, siwarê Kobanê bû, Benda parastî lehengê me bû, wî benda parastî fermandarê me bû. Ew vîna me bû, çi parezvan bû, lo hêviya me bû, çi fermandar bû, şêrê bendavê heval Qornay bû, lo hêza bendavê camêr Qornay bû. Koma Roj a bajarê Dirbêsiyê çepikekî germ ji bo wan. Hevalên dawiyê eger hûn dengê me dibîsin em êdî hêdî hêdî ber bi dawiyê ve diçin, em naxwazin zêde çûn û hatin çêbin. Ji we ve me gotin peyamên pîrozbahiyê ji me re şandine. Ana peyamek li gel hunermendê me Zubêr Salih û Hozan Axîn ji me re rêkin em ê bi hev re li wan temaşe bikin. الفنان زبير صالح يوجه رسالته مهنئ لمهرجان أوركيش الثالث، والفنان هوزان آخي يوجه رسالته مهنئ لمهرجان أوركيش الثالث. Silav û rêzê min ji bona hemû kesê ku beşdarî Festîvala Orkêş ya sêyemîn ya muzîka Rojava bûne. Gelek silav ji bo we. Hêviya serkeftinê ji bona. Gelekî spas ji bo peyamên her du hunermendê me Hozan Axîn û Zubêr Salih. Hevalên hêja me got em êdî ber bi dawiyê ve derin. Ez çikê ji we re bibêjim dema ku beriya 12 salan Şoreşa Rojava dest pê bû, hûn dizanin stranekî gelekî navdar çêbû. Li hemû bajaran ew stran bû sirûda Şoreşa Rojava. Serhildana gelê me li başûrê Rojava. Zarokê heft salî hetanê 70 salî ev stran got. Hûn dizanin ku di rêzê de ev koma ku ev stran destpêkê got bi me re hazir e bi dengê wan coş û dengên şoreşgerî. Hom û koma Şehîd Zîlan a bajarê Dirbêsiyê çepkekî germ germ germ! Hevalên hêja ji xwe me got êdî hêdî hêdî em ber bi dawiya bernameya xwe diçin ya Mehrîcanê. Di dawiyê de ji xwe komîta amadekar hin spasname xelat amade kirine wê bide hemû komên ku ji roja destpêkê heta roja dawiyê bi me re hazir bûne. Ji bo wê jî em banga komîtê dikin ê ku dê belav bikin. Şêrîn Reşîd, Koordinasyona Hîlala Zêrîn a Bakur Rojhilatê Sûriyê bira kerem bike. Hevalê Bawer Herekol, Komîta Nirxandinê bira kerem bike. Newroz Silêman, Hevseroka Komîna Muzîkê bira kerem bike. Keder Hisên, Hevserokê Komîna Muzîkê bira kerem bike. Selman İbrahîm, Koma Serdem a Hesekê çepkekî germ ji bo wan hêzên xweparastinê. ندعو فرقة سردم لاستلام جائزتها على المسرح. Koma Şehîd Esmer Hilala Zêrîn a Kobanê bira kerem bike çepkên germ. ندعو فرقة الشهيد أسمر هلال الزيري كوباني، فلتتفضل مشكورة. Dîfa El Furat a Reqayê çepkekî germ ji bo wan. ندعو فرقة ضفاف الرقة ضفاف الفرات الرقة، فلتتفضل مشكورة. Koma Şehîd Hêva Hilala Zêrîn a Efrînê çepkekî germ bo wan. ندعو فرقة الشهيدة هبة عفرين، فلتتفضل مشكورة. Koma Botan a Qamişlo çepkekî germ bo wan. ندعو فرقة بوطان قامشلو، فلتتفضل مشكورة. Koma Roj a Zaxo çepkekî germ bo wan. ندعو فرقة روش زاخو، فلتتفضل مشكورة. Koma Tolhildan a bajarê Hesekê çepkekî germ. ندعو فرقة تولهدان حسكة، فلتتفضل مشكورة. Koma Agirî a bajarê Amûdê. ندعي فرقة آكري عمودة فلتتفضل مشكورة. Koma Şoreş a bajarê Til Temir. ندعو فرقة شورش تلتمر فلتتفضل مشكورة. Koma Deret El Furat ya Tebqayê. ندعو فرقة درة الفرات الطبقة فلتتفضل مشكورة. Serêkaniyê we lazim ye bida me jî me ne wisa. Çepkekê taybet ji bo bajarê Serêkaniyê. Ew jî pir hazir bana wê jî bike. Hevalên me yê Zaxo li vê de kêne heval? Hevalên Mîrzayê Şengalê jî pira kerema wan. Hevalên Zaxo yê Şengalê jî Şengal. Ji bona komîta amadekar jî gelekî spas destê we jî sax be. Hevalên hêja heval bira rûnên heval me bi dawî nekiriye bi xwe me got axaftina dawiyê heye. Hevalên Mihemed Cûdî koma xwe bira rûnên. Yê em ê axaftina dawiyê ya girtina Mehrîcana Sêyemî ya orkêş a muzîkê di bin navê Di çanda komînal deng û awazên gelan vejîn dibe. Em axaftina dawiyê didin endamê Desteya Rêveber a Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê Birêz Aldan Xelîl bira kere bike. Gelekî spas ji bo axaftina endamê Desteya Rêveber a Partiya Yekîtiya Demokratîk Birêz Aldan Xelîl. Hevalên hêja em gihiştin dawiyê êdî em di dawiyê de spasiya bi taybet ji ser navê Komîta Amadekar ji bo Deriyê Sêmalka, Rêveberiya Deriyê Sêmalka, ragihandina Nov Production û ya Ronahî TV, Navenda Serdemê, Hêzên Ewlekariyê, bi taybet jî ji bona hevalê Egîd bi rastî jî gelekî keda destê we hemiyan sax be, çepkeke germ ji bo hemû hevalên me.